Bişkîne qeyd û zincîrê dagirkeran. Ev welat welatê me ye û em natin ji ti deran. Ev gotinên wan ne rast in. Ne ji ezmanan hat û ne ji pêxemberan. Demê lewazbûnê wan ew ji me re bira û dost in. Lê demê ku bihêz dibin, me dikin ji cinnan û ji gawuran. Dijminên bav û kalan nabin dostê lawan. Çanda me çanda aşitiyê, ne çanda mirovkuja. Şoreşa me şoreşa azadiyê û ne derewa hovatiya dizan. Hemî dîrokê me hate dizî û hate guhêran. Bi destê xulamê dagirkeran. Hinek ji melan û hinek ji rewşenbîran. Bişkîne wan qeydan. Ew ne helwestê pêxemberan. Ji xwe bişeqitîne wan efistiyan. Ew ne ji çanda me ye, ew hovîtiya dagirkeran. Bi serbilindî nivîsandin mirdaliya xwe. Hemî agahiyê wan hene di pirtûkan. Gotin ji Misrê me hewqas jin birin. Û li Yemenê û Mekê û Medînê me ew firotin li wa dera. Me zarokê wan birin ji bavan û dayîkan. Ji ber cizyê û me parê xums ji Medîneyê re şand ji mezinan re û nivîsandin li Efrîqayê, Şamê û Iraqê. Me ji wan mirovan kuştin û gel kirin xulam û koleyên xwe. Ev gotin in di pirtûkê wan de yên herî navdar, kevn in, bi sedsalan hene. Lê di demê berê me nizanbû bixwînin bi zimanê wan ereban. Di pirtûkê wan de hatiye nivîsandin, Rizq û jîna min di bin ziyê riman û şûran. Gelê me li wan deman û her deman bi ol bûn û bawermend bûn. We ne wek gelê çolan, nimêja xwe ji senemê keviran. Bawer meke ji şêx û xulamê dagirkeran. Ew neyar in, tim me dixapînin û dikin me vedigerînin xulamê kolederan. Bişkîne, ev ne rûmet e, ew qeydê dagirkeran. Bişkîne û ji xwe deyne ev qeydan. Dijmin ti cara nabê dost û nabê ji biran. Bişkîne û xwe biqelibîne komê dijminan. Bişkîne û bi cerqî lêxîne. Ji te bitirsê rovî û çeqelê çetan. Bişkîne û ji hawaran bike hêrs û qêrî û derman bike wan êş û keseran. Koletî ne para me ye, em ne xulamê firs û tirk û ereban. Em nefret dikin û red dikin wan qederan. Heger ku gelek ji dijminê xwe nefret neke, wê çawa rizgar bibe ji wan dagirkeran? Em gelekî şaristanî ne ji çiyan. Û ewna dixwasin hovin ji çola. Çê nabe av tevlî agiran û xezal tevlî bizinan. Ew ne nûçeyek bû ji ezmanan hat û ne ji pêxemberan. Û ew nivîsên qenc û baş di pirtûkê wan de. Ti car lê nebûn bi xwedî û bi kar neanîn û nebûn ji baweran. Dîroka me hate dizî bi destê melan û seydan, ew xulamê dagirkeran. Wan hemî qezencê me qeyd kirin bi navê şimrikê dagirkeran. Ev kar ji nirxê kesên ku xwe guhêran û bûne xulamê dagirkeran. Tê xuyan ku ev ked ji keda bapîrê kurdan, Horî û Kaşo û Midyan. Koka şehristanî kurdî ye, lê tevî ku serkeftinê me hate dizî û hate guhêran, lê şopê me yê kevn hîn hene li her cî û li her deran. Di nav singê te da dilekî Kurda. Bûye hesretê piling û şêra. Dijmin tenê zanê bi fişeng û bi şûra. Dev cerq lêxîne ew komê dijminan.